Çaxê û xêr gelê bira silavê min ji we hemû re heyna îro li her çar aliyê dinyayê. Îro em rabûn heka em vî mewadî û tiştê û ewê dixwe biweziînin li bajarê Xanesorê de. Îro ez bi navê xwe û bi navê Heyet El Musteqilîn em tensîq me bi Meclisa Xanesorê re çêkir. Îro heka em karibin ez şikr û teqdîrê ji wan jî re bim heka li vî cewê baranê li vê ewê wan jî ev qe'd da me û derfet dane me heka em karibin şixulekî pêk re bikin harîkariyekê pêk re bikin. Îro li belengazê me Îro li vê ezmê de ti hizb û bend û tişt û ew li ba me nîn. Îro em miletekî êzidî ne feqet bi êzidîtayî em destê yek û do bigirin. Peyva me muwecehe ji êzîdxana me hemûyê re çi li Elmanya û cemî Ewropa hemûyê. Îro ew însanê karibê harîkariyekê bigehîne ber destê me, heke nikaribê jî bigehîne ber destê me ke tewasil bo me re Li ser tewasil îctîmaî em karin em karin terîqekê bidinê tê û xwedan xêr heyne li vê derê dirav dina me em vî mewadî pît kirin û vî erzaqî pît kirin em li miletê xwe diweziînin li van însanê mihtac heke karibin me re tewasil bibin em ê karibin îro em Miletê xwe ji vê ezmê derêxin. Ema nuqta di wê dîsa ez şikr û teqdîr ji hikûmeta a daxilî Şingal hemûyê re dibim heka bilexes îdara nehya Şemalê heka ev kîtabeke min çêkirîne heka ez karim îro li cemî Şingal hemûyê bigerîm em êxtîmekî xwe nehêlin em mihtacekî xwe nehêlin î mihtacî harîkariyê bê em bigehînê tê. Û zibxêr hatin awet kin dîsa û ser sera û ser çava.